Serokê Giştiyê CHP Özger Özel got biryara betalkirina mutekez ji peywir hat dûrxistin di bernameyeka televîzyonê de derbarê partiya nû de agahîne zelal dan. 10 yıl önce bu meclise Di 4-5 Kanûna 2023 de 38 Kongreya Asayî CHP pêkatibû û Özgür Özel bibû serokê giştiya CHP. Dadgeha îstînafê derbarê Kongreya CHP de ku Özgür Özel bibû serokê giştî biryara betalkirina teqez da. Bi vê biryarê re Özgür Özel ji peywirê hat dûrxistin û Kemal Kılıçdaroğlu careke din weke serokê giştî hat peywirdarkirin. Serokê Koma CHP Özgür Özel di bernameya televizyonekê de derbarê Partiya Nû û gelek mijaran de axivî. Özgür Özel derbarê Partiya Nû de agahiyeke nû parve kir û diyar kir ku ew li ser nav û logoyê dixebitin. Her wiha Özel da zanîn ku heta ew navê partiyê diyar bikin dê weke Partiya Nû bê gotin. Özgür Özel têkildarî pirsa partiyeke nû ava bikin an jî ev bersiv da. Tevî îmzayan jî kongreyê nakin, pêvajoya dadgehê heye. Piştre jî em ê desteya rêveberiya navendiya partiyê kom bikin û li wir nîqaş bikin. Ji aliyekî din ve jî li ser gengaziya avakirina partiyeke nû komeke hevalên me rêziknameyê dinivîsînin. Di dawiya meha tîrmehê û destpêka meha Tebaxê, li ser vê mijarê jî wê gav bên avêtin. Em li ser nav û logoyê dixebitin. Li ser nav lihevkirinek heye. Heta em nav diyar bikin em dikarin bibêjin Partiya Nû. Özgür Özel yekem car di dehê tîrmehê de ragihan dibû ku ger ew derfeta siyasetkirinê di CHP'de nebînin dê partiyeke nû ava bikin. Kemal Bey hep o savunuları biz buralarda güçlü yaptığımız için Kemal Bey'in o kası ve hafızası zayıf kalmış.